Rên hêja ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê îro 11 Sibat 2026an ji rojan roja çarşemê em careke din li pêşiya we ne. Em ê di vê saeta weşana xwe ya taybet de rewşa li Rojavayê Kurdistan û îşev bi taybet hem rewşa li Kobanê û hem jî rol û mîsyona partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di rewşa heyî de û ji niha û pê de wê çawa be em ê di saeta destpêkê ya weşana xwe ya taybet de Bi riya mêvanên xwe û bi riya nûçegihanên xwe jemê agahiyan bi we bînerên hêja re parve bikin lê piştî vê navberê. Ji bo saeta destpêkê ya weşana me ya taybet du mijarên sereke hene yek jî ji xwe rewşa li Kobanê ye ku ev 23 roj in Kobanê di nava rewşeke giran ya dorpêçê û ya êrişê de li ser hebû. Di vê çarçoveyê de rewşa Kobanê em ê hîn bibin, rewşa li herêmê em ê hîn bibin. Li aliyeke din li herêma Cizîrê jî mêvanekî me hêja heye ku em ê ji mêvanê xwe jî vê carê rol û mîsyona partiyên siyasî yên Kurd li Rojavayê Kurdistanê Niha çi bû? Beriya niha çawa bû? Ji niha pê de wê çawa be? Û di nava rewşeke bi vî awayî de vê carê partiyên siyasî çawan dikare hîn zêdetir bi erk û mîsyona xwe rabin? Em ê vê yekê nîqaş bikin. Lê weke min destpêkê gotî em ê destpêkê ji bo Kobanê bidin û nûçeganê me Mihemed Mistefa li Kobanê li pêşiya me ye. Mihemed şeva te xweş be. Belê şev baş ji bo te Serdar û ji bo temaşevanan. Mihemed, li Kobanê gelek tiştên ku mirov mereq dike hene, mirov dixwaze pirs bike hene. Bi taybet hem têkildarî dorpêça li wir hem jî têkildarî rewşa jiyanî ya li nava Kobanê de. Tu nûçegihanê me yî, tu li wir î, tu hem xelkê Kobanê û hem jî rojnamevaneke ku ji rojên destpêkê heta niha li ser linganê û ranewestî di nobeta nûçeyan de yî. Yanî ji Kobanê tê ji me re çi ragihînî? Belê Serdar ji xwe wek ku te jî behs kir yanî ev bû 23 roj in ku Kobanê di nav dorpêçekî girankirî de ye. Yanî ev dorpêç û ev rewşa zehmet yê welatiyên Kobanê hîna bi giranî berdewam dikin ku hîna ji gelek pêdiviyên sereke yên welatiyên Kobanê derbasî Kobanê nabin li ser Kobanê qutin û bi taybet rewşa zarokên Kobanê îro di rewşekî pir xerab de ye, di rewşekî metirsiyê de ye ku pêdiviyên sereke yên zarokan peyda nabin, bi taybet wekû şîrên zarokan ku îro li Kobanê gelek cureyên şîr nayên peydakirin. Ji xwe her tişta ku berê li Kobanê hebû ji derman bigire, ji şîr bigire, ji pêdiviyên zarokan bigire yê ku di vê demê de hatine xerckirin êdî şûna wê nayê tijîkirin. Tiştek ji derveyê Kobanê derbas nabe yanî îro zarokên Kobanî zehmetiyekî pir mezin dikişînin ku di vê sermê û seqemê de peydakirina mazotê, peydakirina şîrên zarokan, peydakirina pêdiviyên din yên zarokan ku nayê peydakirin ev rewşekî pir zehmet daye avakirin. Bi taybet îro yanî em derbasî muzexaneya bajarê Kobanî bûn ku ew muze taxên hane ku xerab bûne ji sala 2014 de ku berxwedaniya Kobanî li wê derê hatibû meşandin ku taxên ê gumrikê ku wisa tên navkirin ku bi temamî xerab bûye, malên xerabe ne, malên ku di armanca êrîşên DAIŞ'ê de encamên êrîşên DAIŞ'ê de ku xerab bûne, îro gelek koçber derbasî wan malan bûne, nav kavilan bûne ku tenê ku ji bo ku xwe û zarokên xwe di vê sermayê de hinekî biparêzin. Yanî ev zarok îro nexweş dikeve, ev zarok îro pêwîstiyê wî bi derman heye, îro derbasî nexweşxaneyan dibe, ew derman nayê peydakirin, zarokên ku nû ji dayik dibin hene ku pêwîstiya wan bi şîr heye, bi pêdivîyan heye, lê ew bi rastî jî rewşekî pir zehmet bi taybet ji bo zarokên Kobanî heye. Her wiha rewşa koçberan heye, me niha hinek behsa koçberan jî kir, yanî ew koçberên ku ji gundewarên Kobanî ku ketine destê van komên çete ku îro li Kobanî di dibistanan de ne, di dukanan de ne, Wekû me niha behs kir derbasî wan malên hane di muzexanê de yê ku bi temamî xerab bûne ku di quncekî nav van kavilan de xwe û zarokê xwe di wir de xwe kom kirine yanî rewşekî pir zehmet heye yê koçberan ku îro li Kobanê ew derfeta ku tu ji bo wan koçberan jî pêşkêş bikî ew jî tune. Îro bi van koçberan cih lazim e, îro ji bo van koçberan Cihê raketinê, cihê rabûr û şikandinê gerek e, xwarin vexwarin gerek e, mazot ji wan re gerek e ji bo germkirinê. Îro ji cihê warê xwe derketin navê sermayê de derman ji wan re gerek e, çi zarok çi kesên temenmezin. Lê îro ev. peyda nabe yanî. Lewra îro rewşekî pir zehmet ji bo van welatiyan heye. Bi taybet îro li Kobanê ku alîkariya ku ji alî gelê Bakurê Kurdistanê de hatibû komkirin ku ev demeke hewl didin di deriyê Murşîd Pînar derbasî bajarê Kobanê bike lê ji alî dewleta Tirk a dagirker ku nahêlin derbas bibe lê îro ku di deriyê Ezazê re bi riya Minbic û her wiha derbasî başûrî Kobanî di gundê Pîrekê yê ku di destê van komên çete de derbasî gundê Îtwêranê bû û wisa derbasî bajarê Kobanî bû ku ji xwe ev alîkarî ji alî Platforma Parastina û Piştgiriya Bajarê Amedê bû ku li kêlek ku bi vê karwana alîkarê re parêzer Rihan Gok her wiha cigirê Serokê yê Odeya Bazirganî ya Amedê Erdal Avşar da ku ew jî li kêlek vê karwanê re derbas bûn û ev alîkarî gihandin bajarê Kobanê. Ji xwe ev alîkarî jî ku taybet beşekî mezin jê pêdivî Mihemed bibûre beriya ku em derbazî alîkariya ku di nava wan barhilgiran de çiye bibin de tiştekî din yê ku ez li ser vê yekê em dixwazim ji te bikim beriya ku em mijarê derbaz bikin. Niha dema ku ew em bêjin kesên ku bi alîkariya ku li Bakurê Kurdistanê hatiye komkirin û derbazî nava Kobanê bûyî de ji xwe ev heman bêjin ji destpêka dorpêça li ser Kobanê ve ev alîkarî hatibû komkirin ne wisa? Belê. Ji xwe ji destpêka dorpêça girankirî û êrîş ev alîkarî ji alî gelê Bakurê Kurdistanê hatibû komkirin. Hewl didan di deriyê Murşîdpînar re derbas bikin. Ji ber wekû tê zanîn Kobanê û Sûrc navberî wan kêmî du kîlometre ye. Dixwastin bi re derbasî Kobanê bikin lê her dihatin astengkirin. Ji xwe her têkildarî vê yekê bû Mihemed. Di deriyê Ezazê re wisa ferezî birin. Belê her têkildarî vê yekê bû min dixwast ez pirs bikim. Niha ew alîkariya ku hatibû komkirin carekê ji bo Amedê hatibû şandin û careke din îro bi riya we me em hîn bûn me bi raya giştî re jî parve kir ku ev alîkarî di deriyê Ezazê re derbas bûye. Di wê demê de tê bîra min carekê mêvanê me yê li Pirsosê jî me beşdar kiribû. Wê demê gotibû baweriya me pê nayê ku em vê alîkariyê bibin di Ezazê re derbas bikin ji ber ku astengî wê werin derxistin. Dema ku îro ev alîkarî derbasî nava Kobanê bûn we peywendî li gel wan yên platformê kirin. Gelo qet têkildarî vê yekê ji we re tiştek gotin ku di rê de pirsgirêk derxistine yan ji em bêjin astengiyek li pêşiya wan hatiye derxistin? Belê Serdar ji xwe ev alîkarî dema derbasî deriyê Ezazê dibe ji balhilgirên hane ku li bakurê Kurdistanê ev alîkarî hêlgirtibûn ji wa balhilgiran hatin valakirin û balhilgirên hane ku li alî Sûriyê hatibûn li wê hatibûn barkirin û logoyên ên heyva sor ya erebî ya sûrî bi wan balhilgiran de kiribûn wekû xwestin ku bi vî rengî ji xwe gelek malperên wan û dezgehên wan e ragihandinê jî ev yek dan ku îro wekû ku ew alîkarî dişînin bajarê Kobanê bi saya wan ev alîkarî digihêje bajarê Kobanê yanî li gorî ku didin nîşandan ne ew in ê hane ku Kobanê dorpêç kirine bi vî rengî dixwazin bidin nîşandan yanî ew alîkarî xelkê Bakurê Kurdistanê amade kiriye kom kiriye û her kes jî vê rastiyê dizane lê dixwazin bi riya van tiştên ku dikin Vê rastiyê berûvajî bikin wekû ku heyva sor ya erebî ya sûrî ew va alîkaran derbas dike. Ev ev e yanî tişta ku vê alîkarê lîstin ji xwe gelek astengî di warî em bêjin ew de jî çêbû. Bendên wan e kontrolê ku derengmayîna van alîkaran hindekî zehmetî ji bo van balhilgiran hatibû derxistin. Hindekî astengî û derengî jî ji wan re çêkiribûn ku hindekî Bêhtir zehmet bû lê di encamê de ev alîkarî gihîşt û her kes ji rastiya vê yekê dizane ku ev alîkarî yê xelkê Bakurê Kurdistanê ku ji bo Kobanê hatiye rêkirin ew e ji bilî wan tu kesî di em bêjin destê wan di vê alîkarî de tune ye tenê dixwazin rastiya berovajî bikin û vê alîkarê bispêrên xwe. Belê. Ji xwe her mêvanekî me di saeta bê de ji wê ji Bakurê Kurdistanê be ji bo ez vê yekê hîn zelaltir bikim min ev pirs ji te kir Mihemed. Li aliyeke din beriya niha jî em bêjin platformê ragihandibû eger ku ev alîkarî di wê demê de derbasî Kobanê bûban niha gelek alîkariyên din ji wê ji bo xelkê me yê Kobanê hatiban şandin. Qet têkildarî vê yekê ji we agahî girtin ango em bêjin tiştekê zelal derket pêş. Yan ku em bêjin alîkariya ku hema hatî komkirin ew şandin û qediya. Belê li gorî tişta me fêm kirî yanî wekû we dîmenan de jî dî piştî giha yanî ev alîkarî gihîşt bajarê Kobanê ji xwe her du hevalên hane ku bi alîkarî re derbasî Kobanê bûn derbasî cihê rêveberiya xweserê bajarê Kobanê bûn. Ji xwe ev nîqaş hat kirin ku pêwîstiya henî herî zêde ku pêwîstiya gelê Kobanê pê heye çi ye ev hinekî çavdêriya xwe kirin yanî hinek pirs ji rêveberiya xwe serê bajarê Kobanî hatin kirin yanî li gorî ku dihat xuyakirin ku wê hewldanên wan ên ku car ev mijara derbasbûna alîkarî ji Bakurê Kurdistanê wê berdewam bike li gorî ku me ji rewşa heyî û nîqaşê ku hatiye fêmkirin lê tiştekî Resmî ku wê ev alîkarî wê berdewam bike wê hîna jî derbas bibin. Tiştekî wisa zelal nehat gotin lê li gorî nîqaşên ku hatiyên kirin tê fêmkirin ku wê ev alîkarî berdewam bike lê ku heger ew astengî û zehmetiyên hane ku ji alî dewleta Tirk derdikevin nebin. Mihemed pirsa min ya dawî her bila têkildarî vî yekê be. Niha beriya niha jî bi du caran şande li ser navê Kobanê derbasî Helebê bûn. û di çarçoveya peymana 29ê Çileyê de jî hinek lihevkirin pêk hatin. Ango em bijin hinek xalên lihevkirinê yên ku li ser erdê pêk tên hene. Di vê çarçoveyê de di nava van rojên dawiyê de bi taybetî piştî ku şandeya herî dawiyê jî hat got di nava du sê rojan de wê tişt li ser erdê biqewimin. Qet tiştekî wisa berbiçav ya li ser erdê di çarçoveya peymanê de pêk tê heye an na? Heta vê kêliyê hîn ti guhertin di warê xalên hane lihevkirinê hîna li Kobanê tenê yek xal pêk hatiye ku ew jî me bi wara parve kiribû ku tenê li alî rojavayê bajarê Kobanê li ser çemê Firatê gundê Şêxmer ku hîn gundên ereban di wê xetê de hene ji pira Carablosê yê ku li gundê em bêjin gundê Şêxler heya gundê Qubê Ce'dê nîzî pira Qereqozat ku neh xalên hevbeş ji Hêzên Ewlehiya Hundirîn ya bajarê Kobanî her wiha yê Emin Amî girêdayî Şamê çêbûne. Lê ji bilî vê gavê hîna ti xalên din pêk nehatine ku li gorî hevkirinê divê ku îro van komên çete ji gundewarên hane ku derbasî bûne ê Kurdan ê Kobanê divê ku giştiyan vekişiyana ji bi taybet ji navçeya Çelebî û gundewarên wê Ku diva bû ku îro Hêzên Ewlehiya Hundirîn ya bajarê Kobanê û ê Emin Am li xalên hevbeş ji Mefreqa Sirînê heya navçeya Çelebî li ser Înforê hebana û vak welatiyên ku ji gundê xwe koçber bûne bi awayekî ewle vegerêna gundê xwe lê heta niha ev gav pêk nehatiye tenê xala ku pêk hatiye ya alî rojavayê bajarê Kobanê ya me behs kiriya gundê Şêxle Ji bilî vê ti gav çênebûne. Tevî ku du caran jî şandeyên yên Rêveberiya Xweser çûndina Helebê hebû, her wiha şandeyên wan ê hatin em bêjin herî dawî şandeyekî ji ê Emir Am derbasî navçeya Çelebî bûbûn, her wiha şandeyek ji Hêzên Ewlehiya Hundirîn ya bajarê Kobanê jî derbasî Çelebiyê bûbû. Di wê şandeyê de divabû ku hin xal bihatana diyarkirin û li ser wê xalê jî pratîkî biba. Lê heta vê kêlê jî tu guhertin di wir de tune ne. Jixwe hîn ti daxwaneyê resmî jî di vî warî de çima ev heta niha pêk nehatiye hîna nehatiye dayîn. Yanî çima heta niha pêk nehatiye ev hîn sedema wê ne diyar e. Lê tişta ku em dikarin bêjin li ser erdê tişta ku li gorî lihevkirinê hîna tiştek pêk nehatiye hîna jî Dorpêç berdewam e, hîna jî ev komên çete di gundewarên Kobanê yê Kurdan de ne û ti xalên hevbeş jî çênebûne. Tenê li alî rojavayê bajarê Kobanê ew xal pêk hatiye. Belê. Mihemed Mistefa nûçegihanê me ji nava Kobanê, xelkê Kobanê, yek ji rojnamevanên herî kevn yên li Kobanê ye. Li ser dayîna van agahiyan em gelek gelek spasiya te dikin. Şeva mayî xweş be. Berê bînerên hêja nûçeganê me Mihemed bû têkildarê rewşa li Kobanê me dixwest destpêkê em hinekî agahiyan bi bînerên hêja re parve bikin û êdî têkildarê rewşa Rojavayê Kurdistanê jî em ê vê carê di çarçoveya partiyên siyasî de em ê ji niha vê saeta xwe ya weşana taybet de binirxînin ji bo vê yekê mêvanekî me hêja heye ku ew jî Ferhat Haç Derwîş endamê ofîsa siyasî ya Partiya Demokrat a Pêşverû ya Kurd Kurdê li Sûriyeyê ye. Şeva te xweş be heval Ferhat. Şev xweş, êvara te xweş û elo sare ser çavê min. Heval Ferhat gelek mijarên ku hene bi taybetî em di Rojavayê Kurdistanê de ne, rewşa li Rojavayê Kurdistanê li ber çavan e. Gelek mijarên ku pêwistî bi zelalkirinê, bi nîqaşkirinê û bi zanîna piştperdeya wan heye. Di vê çarçoveyê de hema ez ji destpêkê dest pê bikim. Ez bêjim niha rewşa li Sûriye û bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê tu çawa dibînî, çawa şîrove dikî? Belê êvara we bixêr a te û temaşevana û karmendê Ronahî TV. Spas. Rastî yanî ev çend rojê ji şerê Şêx Meqsûd û vir de û heta niha em tê dema ku em têr derbas dibin ev êrîşê ku li ser deverê me jî hatin çêkirin piştî vekişandina Hêzê Sûriya Demokrat bi hevkariya a navdewletî ji ber ku te dî wek Biryarek hebû ku ji wa derna ji wan di ciyê ku lê bûn xwe jê bikişînin, paş divekişin. Lê mixabin berî vekişandina wan jî hînê di eynê wê de bû, ew dem hîn bi dawî nehatibû. Hêzên Sûriya ê hêzên Şamê êrîşî wan deverê ku Hêza Sûriya Demokrat xwe jê vekişîne. Yanî hêdî hêdî li dercîna şer li çêbûn hinek hêzên Sûriya Demokrat ketin nav destê wan, hatin dîlkirin, hatin girtin. Lê rastî jî ew ji xwe ne ne di navbera yanî ew ne di wê îtîfaqê de bû gerekî kişandin çêbûbaya pişt re wan hatibana lê wan êrîş kirin, xwestin êrîş bikin û bixwazin ji xelkê re da bidin xuyakirin ku me hêzê Sûriya Demokrat şikenandine lê bi xwe ne ne wilo bû. Ema di eynî demê de jî ji xwe piştî vekişandinê hêzê Sûriya Demokrat vegeriyan deverê Kurdî bêtet yanî derdora Hesekê û Qamişlo û Kobanê jî ji xwe deverê Kurdî bên parastin û diyalog wek me fêm kir ew bû jî yanî deverê Kurdî bên parastin hicûm çênebe yanî êrîş çênebe li ser deverê Kurdî. Lê li cîna cîna jî ew êrîşana ji xwe hatin çêkirin û hinek li cîna şehîd jî hatin xistin û birîndar jî hebûn ji xwe. Bi tevayî yanî rewş berv bi tiştê ku hatî ser tê me rewş berv bi lihevkirinekê der yanî hinek ew îtîfaqa ku çêbû piştî ku ev vekişandin çêbûn di wê jî Ew li hevkirin çêdibin, niha jî yanî hêdî hêdî gav bi gav pêş diderin. Ji xwe ew daxwaza xelkê me jî, daxwaza xelkê deverê jî ew li hevkirin her serî. Em jî wek partî ji xwe ji roja ewil de me me wek beyannama kir me û hevalê Partiya Wehdê me bi hev re weşand. Me got ev tiştê ku wek dibêje êrîşê îtîfaqê ew ew çend noqtayek li ser îtîfaq kirine gerek her pêş ji bo girtiş şer di me yê kurdî çêne jî xelkê me xwe ranebin û talan nebin û dev ji malê xwe û milkê xwe jî bernedin. Belê. Na herî dawî me got weke we jî anî ziman. Yanî gelek xalên hatibûn, gelek peymanên ku hatibûn îmzakirin lê pêk nehatin û di encama wê yekê de rewşa Sûriyê gihişt vê astê ku êdî em bêjin alî ji hev bawer nakin lê peymanek heye ku her du alî jî dixwazin vê peymanê bi cih bînin ya ku tê xuyakirin ya ku tê gotin. Niha dema ku ev rewş hemû çêbû helwesteke Gelê Rojavayê Kurdistanê ya bi rûmet çêbû, helwesteke xelkê Kurd yê li beşên din yên Kurdistanê çêbû. Niha hem di aliyê siyasî de hem jî di aliyê weke Kurdekê yanî ev helwesta ku derket hûn çawa dibînin, hûn çawa bi nav dikin, hûn çawa pênase dikin? Rastî piştî ew diyaloga ku çêbû dan û stindirê çêbû ji bo ser ew îtîfaqa ku her serî û di berî wê dijî yanî berî ku dest pê bibe berî dest bi diyalogê bibe di nav hikûmeta Sûrî û hêzên Sûriya Demokrat ji bo van deverê me yanî çawa bên îdarekirin çawa lê tişta baş a em pê ser bilind bûn yanî miletê Kurd li her deverê li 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 hundirê Sûriye ji xwe li her deverê dinê ji xwe li bakur li başûr li Li çi dera ku kurdek lê heye ji xwe li Ewropa li her çi ciyekî heye li xelkê kurd yanî rabûn piştgiriya Rojavayê Kurdistanê hat kirin. Ji xwe ew ciyê kêfxweşiya me bû, ciyê xurtbûna me bû. Wê wextê jî me jî yanî wek kurdên Sûrî me jî xwedî dike pişta me heye. Her kesek jî kare li kêlek hevdu roja gotê xwestin. Her kurdek jî li her deverekê kare li kêleka me bisekinin û em jî li kêlek wan bisekinin ji bona ku em van deverê xwe bihêlin ciyê parastinê û aramiyê û em di erda xwe dibijin. Ew jî ciyekî yanî ciyê gelek kêfxweşiya me bû wek miştir got. Ji xwe wek hereka siyasî kurdî jî di vê de di gelek dan û stendin di nav partiyên siyasî de hat kirin, hevdu hatin hevdîtin çêbûn ji bo em karibin çawa mesele. Yanî piştî ku ev dan û stendinê ji bona van xalê ku niha me gotin ev herin serî piştrî jî em wek hereka siyasî kurdî em di hundirê Sûriye de karibin yek yek deng bin, yek dest bin, yek jî yek gotin bin. Em karibin sibe dan û stendinê bi xelkê Sûriye bikin, bi hikûmeta Sûriye bikin û piştgiriya ji xwe gelê Kurd li her derê wek muşter bû ew jî ji bo me gelekî giring e. Naval Ferat, me hinekê ji xwe em ê têkildarî wê yekê bi taybetî rol û mîsyona partiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê ji berê çawa bû, niha çawa ye û ji niha pê de divê çawa be. Em ê li ser wê yekê hinekî nîqaş bikin lê me got ya bi taybetî helwesta xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê, helwesta piştevaniyê ya beşên din yên Kurdistanê gelek planên qirêj ango komploya ku li ser a ji bo qirkirina gelê Kurd da aliyekê. Bi vî awayî heta niha her tê pênasekirin. Ji bo parastina helwesta netewiya gelê Kurd bi awayeke giştî di vê çarçoveyê de. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, em bêjin li Başûrê Kurdistanê jî metirsiya êrişên bi vî awayî hene. Her wiha li beşên din yên Kurdistanê jî bi vî awayî. Ji bo parastina helwesta netewiya gelê Kurd ya bi vî awayî yanî hem partiyên siyasî hem jî Kurd dikarin çi bikin? Yanî çawan dikarin vê yekê biparêzin ku bi hemû aliyan bidin hêzkirin, bidin naskirin ku di êrişeke li ser her kurdekî de êrişa li ser tevahiya kurdan e. Rastî ji bo piştgiriya wê helwestê ji xwe ême a lazim û a giring an hat ji xwe hatî kirin tê kirin. Lê ji bo wê jî em hevgirtina me ew a yanî bi taybet ew lazim e. Lihevkirina me wek partiyê siyasî Hevdu parêzin wek tenha gotî çi be piştgir bin ji bo me em jî piştgir bin ji bo li her beşekî Kurdistanê ku wexta ku lazim bibe. A esasî ji me re lazim e em wek hereka siyasî wek partiyên siyasî di hundirê Sûriyê de û alîkariya partiyên siyasî li Sûriyê jî piştgiriya pişt yanî pişta me bigirin û alîkirina wan bi me re bihêrin em bi hevdu re karibin vê helwesta ku heye van tiştê ku hene wek Kurdî karibin bi serî bibin ji bo Wek hiqûqê Kurdê me yê Sûrî divê wek Kurdistana Sûriyê em karin sibe bi hev re kar bin, piştgir bin ge em bi hevdu re bigihên deve wextek aram ge em bi xwedî heq bin, xwedî rol bin, xwedî dewr bin di hundirê Sûriya ne. Wek miştergo ew jî ji bo me gelekî giring e em wek partiyê siyasî li hev rûnên, raya hevdu bistînin, bi hevdu re diyalogê bikin ji bo na ge em karibin xurtbûna xwe li pêş xelkê jî û yek gotina xwe jî li pêş xelkê xwe yanî xwe Xwe em xwedî dewr bin û gotina me jî bi cî bê kirin û qîmet bê. Belê. Niha di çarçoveya gotinên we de jî yani tişta ku min fêm kir niha peymana ku tê bicihanîn ji bo partiyên siyasiyên Kurd yên li Rojava jî weke fersendek e ku li hev bicivin û di civînên xwe de jî êdî çawan parastina Rojava û Rojava weke mînak dayîne nîşandan jî derdikeve. Min ew hinekê wisa fêm kir. Her li ser vê yekê em ez wisa pirs bikim wê demê. Niha di nava rewşa li Sûriyeyê de ango em bijin ji ji niha û pê ve nexşa nû ya Sûriya ku derdikeve de partiyên siyasî yên Kurd ne tenê li Rojavayê Kurdistanê vê carê erk û mîsyoneke wan ya ji bo tevahiya Kurdên li nava Sûriyeyê baweke giştî derdikeve pêş. Li nava Rojavayê Kurdistanê partiyên siyasî yên Kurd dikarin çawa nêz tevger tev bigerin, li nava bajarên din yên Sûriyeyê çawan dikarin tev bigerin ango em bêjin di paşeroja Sûriyeyê de Rola partiyên siyasî yên Kurd barê ku dikeve li ser milê wan çi ye û çawa dikarin vê yekê ji bo xizmeta netewiya gelê Kurd hîn bi awayekî baştir bi kar bînin? Ji bo me wek wek Kurdê Sûrî, wek hereka siyasî di hundirê Sûriye de ji bo me lazim e ew ji xwe wek konferansê ku hat kirin di 26 ê Nîsana çûyî de ji xwe ew konferansê ku çêbû Bi bi erêkirina her partiyên siyasî tê di hazir bûn bi erêkirina wan, bi erêkirina her xelkê me yê ê kurdê me yê ku li vê de dijin ew çi xelkên serbixwe, çi xelkên wek gotiyê rewşenbîr, çi nivîskar, çi her kesek lê hazir bû û ew piştgirî bû ji bona. Ji bo wê jî wefdekî yanî komîtek hat derxistin ji hundirê wî piştî wî konferansî ew komîte bû berpirsiyar di ji bo pirs ji bo pirsgirêkê kurdî Bi Sûriyê re, bi herêmê Sûriyê, hikûmeta Sûriyê re nîqaş bike û reşpelikek jî ji bo wê hat hazirkirin, ew reşpelik jî ji xwe hazir e ji gelek xalayî, ew reşpelik jî hazir e. Niha ev tişta ku ber lazim e niha ew komîta ku hatî avakirin, ew komîte wek wek partiyên siyasî jî em jî li kêlek wan bisekinin, em yanî bigihînin wê asta ku ew komîte li hevdû rûnê û karê xwe. Berdewam ziriyê xwe bikin ji bona girsiba hazir bin dan û stendinê ta Şamê bikin ji bona mafê Kurd û ya tevayî. Niha gava a yekemîn ji me re lazim e ji niha û pê ve û berê jî me wek partiya pêşverû me gelek cara jî me de'w kiriye li partiyan çi kesên wek serbixwe jî me dîtine, rewşenbîr jî me dît. Me gelek muhawele kirine ke ele em em vî wefdî têxin kar de û têxin Yanî wekî gotî wê proje a ku ew misweda reşpelika hatî hazirkirin ku em karibin li ser wê bisekinin û ji bo dan û sendê bi hikûmetê re bikin. Ji bo wê jî li ji derveyî Sûriye wek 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 Kurdistanî wek jî li derveyî yanî çi kesê ku hene tiştê ku niha jî pêş ji me re lazim em karibin yanî heger em karibin mutemerekî em karibin mutemerekî netewî kongirekî netewî çê bikin ji bona her çar parçê Kurdistanê. Wê wextê jî em ê gelekî tê di wê gelek tiştek baş bê ku alîkariya her parçekî ji Kurdistanê ji her çar parça jî wê roja lazim bibe wê bê kirin. Ew di rojê bê de em karibin kongirekî netewî jî li dar xin ji bona Kurda tevayî wê gelek baş be. Belê. Niha ji xwe ew yek ji mijara sereke ye ku bi taybetî partiyên siyasî çawan vê carê dikarin di bin sîwaneke kongira netewî de kom bibin û bi vê awayî daxwaza gelê Kurd ya bi dehê salan e pêk bînin. Lê beriya ku em derbasî wê girîngiya wê Kongreya Yekîtiya Netewî bibin, ez vê yekê jî dixwazim ji we pirs bikim. Niha we jî hinekî qala rewşa li herêmê kir, metirsiya li ser herêmê kir, di nava wê demê de asta seferberiyê, helwesta xelkê Rojavayê Kurdistanê kir. Lê em bêjin di nava di wexteke ku peymana 29 çileyê pêk tê, hinek xalên wê li ser erdê ketine pratîkê, ketine meriyetê de. Partiyên siyasiyên Kurd Komnebûyînên wan, rojane li darnexistinê civînên wan bi hev re ji niha pê de paşeroja Sûriyeyê diyarkirinê de gelo ev bi xwe ne kêmaniyek e? Rastî kêmanî tê heye em bêjin gerekê em bêtir ji vê hez vana di vî wextî de bi taybet yanî tiştê ku bûye gerek bêtirî her vana û tişta ku em pê xurt jî niha wek pişta ku pişta me pê xurt û em xurt in Ew konferansê ku çêbûyî û komîta ku jê derketî ji bo danûstendina eweya eynê yanî karê her karî em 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 wek partiyê siyasî li hevdû vegerin bi hev rûnê û em piştgirî wê wî ku wê wefdê ku me hazir kiriye eweya gelek baş e. Yanî rastî jî wext gelekî teng li me gerekî me ji wê ji vê demê bêtir ji wê bêtir jî Me heta niha tiştê xwe hazir kiribana lê mixabin jî hînê jî em em gelek gelek ca meselê partîtî li cem me tên derdikevin û xuya jî ne cihê kêfxweşiyê ye bi rastî. Niha bûye mesela kurdayetiyê nema mesela partîtiyê yî û û ez ez ya partîtiyê yî û her yek ji me bêje ka ez çi dixwazim û wê sibe çi bi Sûriya neh di bi dest min û partiya min keve û hevalê ew em jê derbas bûne. Meselak bûye meselak netewî bûye meselak Kurdayetî hebûn û tunebûna Kurda ye. Gelekî giring e îro roj, rojane bi saet ne bes rojane bi saet em wek partiyê siyasî bi hev re rûnên, bi hev re diyalogê û dan û stendinê bikin, em li ser gelek xalan li hev bikin ji bona em karibin sibe bi yek dengî, bi yek gotinê, bi yek zimanî bi hikûmeta Şamê re biaxivin. Belê. Niha rewşa li Sûriyeyê de wisa tê xuyakirin her çiqas em bijîn xalên peymanê hene û li herêmê wisa em bijîn li ser hinek tiştan lihevkirin hebe jî lê ji bûyerên ku di nava Sûriyeyê de diqewime yanî hem li Dêrazorê hem li Reqa îro jî nûçeyên bi vî awayî derketibûn çawa talanî dizî kuştin hebûn li aliyê Swêda şereke bi vî awayî heye yanî tişta ku berbiçav tê xuyakirin rewşa li Sûriyeyê di nava demekê nêz de wê aram nebe. Di vê çarçoveyê de bi taybetî ji bo Rojavayê Kurdistanê partiyên siyasî çawan dikarin misyoneke wisa bidin meşandin ku vê carê di aliyê rêveberiyê de û di aliyên yekgirtina gelê Kurd de hîn bi awayekî baştir er erk û misyona xwe pêk bînin. Heval Ferhat Barkim te deng negirt ez careke din jî pirsa xwe dubare bikim. Belê ez bawerim peywendiya me ya li gel heval Ferhat qut bûye lê hevalê me hewl didin ku peywendiya li gel bidin avakirin ji ber ku bi taybet rol û misyona partiyên siyasî yên Kurd di vê qonaxê de ji niha û pê ve û di rewşa giştiya Sûriyeyê de wê ji bo gelê Kurd wê rewşeke bi çi awayî ango em bijin plansaziyeke bi çi awayî dênin pêşiya xwe, xebateke bi çi awayî divê were kirin. Her çiqasî. Ji bo vê yekê bi awayekî giştî partiyên siyasî divê helwesta xwe zerar bikin ku heta bersiva vê yekê derbikeve. Lê diyarkirina nêrînên hinek partiyên siyasî jî nexşeya rêya ku ji bo vê yekê tê destnîşankirin jî tê xuyakirin. Li ser vê yekê me got ji xwe îşev me ev beşa taybet ya weşana xwe ya taybet de me xwest em vê rewşê bi heval Ferhad Hacî Derwîş re nîqaş bikin û rewşa di çarçoveya nêrîna partiyên siyasî li rewşa Sûriyeyê de hinek hûrgiliyan bi hev re lê bikolin û mijarên ku herî zêde gelê Kurd li Rojava mereq dike, pirsa wê yekê dike, bersiva wê jî bigerîn. Heta ku peywendiya ku me li gel heval Ferhad Haçi Derwîş pêk tê, eger ku hevalên me Heta ku peywendî pêk tê dosyekî me yê taybet heye ku ew jî her têkildarî berxwedaniya xelkê Rojavayê Kurdistanê ya di çarçoveya seferberiyê de ye. Dosye ne pir kevn e ya beriya çend keliyan e ku nûçegihana me Cûdî Elî amade kiriye ku bi yek ji şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê re bû û ew şervan hûn ji nêz ve nas dikin. Ez nabêjim em li dosyeyê temaşe bikin û piştre jî Eger ku peywendiya me çêbû em li gel mêvanê xwe heval Ferhad Hac Derwêş dewam bikin. Şervanê bi navê Armanc yê xwediyê gotina em hene em ê her hebin tenê pişta me bigirin. Duh di çeperên şer de îro jî di nava gelê xwe de ye. Îro di nava gelê Qamişlo de bû. Yekser ez ê derbasî cem wî bi peyama wî werbigirim. Tu bi xêr hatî. Îro tu di nav gelê xwe de yî. Duh pêr di çeperên şer de bûyî, îro di nava wan de yî. Tu çi dibêjî ji bo? Di serî de em bi xêrhatina hemû gencên û keçên yê Qamişlo dikin. Em pir kêfxweş in bi dîtina wan bi rastî. Yanî dema em dikevine nav wan em hêza wan dibînin hîn bêhtir hêz tê me û em wisa Quweteke pir zêde tê me yanî ku îro gêncê me bi şervanên xwe bawer in, bi hêzên xwe bawer in û piştgiriya şervanên xwe digirin. Em pir kêfxweş in bi vî bi vî awayî. Bi rastî jî em hêvî ne herdem wilo be. Gêncên me û keç û xortên me li kêlekê şervanên xwe bin. Demê ku piştgiriya şervanên xwe digirin û dest dikin yek û kurdên her çaraliyê cîhanê dibin yek, Xwedê ti carî, ti dinya, ti kes nikare hêza me bişikîne. Em jî ji bo vê bawerî me xwest em cewşa gelê xwe, hêza gelê xwe, tiştên hundirê gelê xwe de bibînin. Em ketine nav gelê xwe, bi rastî jî me hêzek di nav wan de dî, hêza me derbas dike. Em bi vê jî serbilind in bi rastî û wa dengê ku me dayê gelê xwe em bi hêvî ne her tim hebe. Ji ber ku em ê hebin. Vê gotina xwe bêj. Bi rastî ew gotina wisa piçekî ew derket yan bi qeher derketibû lê em ez dîsa ji bo gêncên Qamişlo, keç û xortên Qamişlo û ji bo her kurdekî dîsa bêjim. Kuro destek gêncê xwe din destek. Kuro em hene em hene em hene. Law bes pişta me bernedin. Law pişt me bigirin em hene. Law tehalif çi law. Sera. Bijî. Belê temaşevanên hêja îro di nava gelên xwe de bû bi moralekî mezin tevlî nava morala gel bû û li wê derê jî ev gotina xwe ya ku pê tê naskirin her got û dîsa jî stranek diyarî kesên hazir kirin bi taybet morala ku li pêş navenda çand û hunerê ya li bajarê Qamişlo hate lidarxistin tevlî wê moralê bû coşekê mezin da gelê xwe û coşek mezin jî ji gelê xwe wergirt. Ew bajarê Kobanê, ew bajarê me, têda çembere xwişk û birayên me, têda çembere xwişk û birayên me, têda çembere xwişk û birayên me. Her bijî Gêncên Qamişlo û keç û xortên Qamişlo silav rêz bi we. Hermaga tu rê bide, Luxano tu rê bide, Cihêlan tu rê bide, Kobanî be xwe dide. Ez im ji xarê deştê cot bikin herin dirde. Ez im ji xarê deştê cot bikin herin dirde. Dem dema elki daye, rêw rê çavê xazaye. Dem dema elki daye, rêw rê çavê xazaye. Ciwan tevişta. Berê bînerên hêja ev jî peyama şervanê Qesedê ya ku ji roja destpêkê heta niha weke yek ji gotina herî sereke ya her kurdekê em hevdu bigirin pêwîstiya me bi kesê nake tenê pişta hevdu bigirin besê me ye. Me xwest em bênin ser ekranan ev jî beriya çend kêliyan bû ku nûçegihana me Cûdî Elî. li nava bajarê Qamişlo girtibû. Me jî anî li ser ekranan û xwest bi bînerên hêja re parve bikin. Lê mijara me ya sereke ya me ya nîqaşê hîna dewam dike ku me got mêvanekê me yê hêja hebû. Ew jî Ferhat Haç Derwîş endamê Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrat a Pêşvero ya Kurdî li Sûriyeyê ye. Heval Ferhat careke din şeva te xweş be. Heval Ferhat em me nîqaş dikir hinekê bi taybetî pirsên ku di aliyê rola partiyên siyasî ya Kurd de bû. Herî dawiyê Em li rewşa Sûriyeyê mabûn me got di nava rewşeke ku Sûriye ber bi aloziyeke bi vê awayî de diçe. Ji niha û pê ve rol û mîsyona ku dikeve li ser milê partiyên Kurd hem li Rojavayê Kurdistanê û hem jî ji bo tevahiya Sûriyeyê Kurdên ku li bajarên din yên Sûriyeyê jî dimînin. Belê, ême ji xwe nihan got gerek rojane bi deqe, bi saet em wek partiyên siyasî bi hev bibînin û diyalogê bi hevdûr bikin û dan û stendinê bikin ji ber ku rewşa ku em têr derbas dibin hewceyî û hêjayî ge em rojane hevdû bibînin, em rojane bi hevdû re dan û stendinê bikin ji bo mijarê kurdî ge dindirê Sûriya çi ji me tê xwestin û em karin û çi bi cî bikin. Di nav de jî em ne tenê ji bona ge em li vê de li li van deverê xwe yên wiha em lê di hundirê Sûriya jî dê yanî li Şamê jî Kurd hene li Helebê jî ji xwe hûn dizanin Kurd hene li gelek devera li gelek taxa. Destkeftiyê ku li vê de em bi dest bixin û serkeftina me ku li vê de bê çêkirin li wê de jî parastina wan jî bi rastî tê kirin. Yanî em li vê de destkeftî di dest me de hebin Rola me hebe di hundirê Sûriya kineh, em li vê de xwedî dewr bin, xwedî maf bin, em wê wextê parastina wan xelkê xwe li deverê, li her deverê di hundirê Sûriya de Kurdek li ku bi bera lê bi, lê parastina wî jî tê kirin, ew jî li wî cihê golê dimîne, dibe xwedî hiqûq di wî di wî bajarê golê be, çi wek min got li Şamê be, li Helebê be, li deverên dinê be, bajarên Sûrî Kurd hene, lê di du cihê taybet jî yanî bi rastî di hundirê Şamê de, Du tare sê tare hene kurd baş yanî tarê kurdanê lê ne lê Heleb jî li Şêx Meqsûd û li Eşrefiyê û li gelek deverê dinê û li Siryan jî kurd lê hene û li gelek deverê din jî ji bo wê jî ew destkeftinê ku em bi ser bixin parastina kurdê me li wê de jî tê kirin. Belê ji xwe her di vê çarçoveyê de ango ji ber vê yekê min ev pirs ji we kir heval Ferhat na weke we janê ziman li Rojavayê Kurdistanê em bêjin heta astekê gelê me yê Kurd xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê pişta hevdu digirin di aliyê Gelek zorî û zehmetiyên xwe dikarin bi hev re derbas bikin. Lê vê carê rol û mîsyona partiyên siyasî bi taybet ji bo Kurdên me yên li bajarên din yên Sûriyê hîn zêdetir derdikeve pêş. Ji ber wê yekê min xwest em hinekê vê yekê bi we re nîqaş bikin û rewşa heyî jî nîşan bikin bi taybetî ji niha pê de wê plansaziyên partiyên siyasî yên Kurd divê bi çawayî be. Lê li vir tiştekê din yê ku ez dixwazim ji we pirs bikim ew jî têkildarî wê yekê ye. Niha di nava rewşeke bi vî awayî ku Sûriye tê re derbas dibe, Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe, ezeztiya partiyên siyasî yên Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê zirareke çawan bide hem yekbûna gelê Kurd, hem xelkê Kurd yê li Rojava û hem jî bi giştî destkeftiyên gelê Kurd. Mînak ez bêjim, bibore beriya ku. Rastî heger ge. Bibore Heval Ferhat beriya ku tu dest pê bikî. Mînak ez bêjim, Heval Ferhat rabû wek partiya pêşveroya Kurdî li Sûriyeyê biçe Şamê bi wan re bi xwe baweyeke cuda danûstandinê bike. Ev yek gelo wê destkeftiyek ji bo partiya pêşvero be ango em bêjin wê bi giştî zerarek vê carê ji bo gelê Kurd be? Rastî yanî niha wek mişter got lazim e ke em tevayê partiya bi hevdû re bin û ew ez eziya partîtî tune be. Me berî hinkî jî got çûna li li yanî her partîke dixwet bifikire û ji bona destkeftinê ji bo partiya xwe ya ji bo ew ê xwe û dîtinê xwe bifikire ew ê wextê ew tiştê ku heye û Ew berxwedana ku hatî kirin, ew xelkê me yê ku pişta me girtine, pişta partiyê siyasî girtine, li kêlek me sekinîne, destekê didin me ji bo xurtbûna me, ji bona dengê me em xurt bin, em ê wê wextê em ê wê xerabûnê têxin nav hêzên kurdî siyasî di vir de jî û di nav xelkê xwe de jî em em wêya qet em wê ez dibêjim wê gelekî tehdê li me bike wek wek hêzên kurdî siyasî di hundirê Sûriye de her yek li bi xwe her Şamê be, her deverek din ê dan û stendinê û ne her partîk jî bi tena xwe karibe dan û stendinê bi hikûmeta Şamê re bike ya ti xelkê din ê jê re bike bêje. Ez temsîla Kurda tenê dikim, na newloyê çi partiyên siyasî ku li vê de hene, em tev di bi hevdû re temsîla Kurdê xwe dikin û Kurdê me jî li vê de piştgiriya me dike ji bona ku dibêjin wexta hûn yek bin em ê li pişt we bin ku hûn temsîla me bikin. Lê wexta em tena tena û teka teka jî berê xwe bidin Şamê ji bo tiştên xwe û ez eziyê xwe yî partîtî wê wextê em wê wê jî feqid dikin. Gelê me jî wê ji pişta me vegere û wê li kêlek me jî neyê sekinandin û wê wextê jî em nikarin ti destkeftiya bikin. Ez dibêjim em wek partiyên siyasî ez dibêjim ji xwe ne hewceyî em bêjin car di vegerin bêjin wek partî wek partiyê siyasî bi tevayî em karibin hevdû bibînin rojane bi hev rûnin lê a giring û a gi tê xwestin îro yanî ew ew komîta ku hatî çêkirin ji wî konferansê 26 ê Nîsanê hatiye avakirin em pişta wî wa bigirin pişta wan hevala bigirin li kêlek wan bisekinin ew komîte Ew berê ji bo pirsa Kurd di hundirê Sûriyê de gidan û stendrê bike. Partiya min tenê ez bi tena xwe herim Şamê. Çima em neçûn û me gotî em narin jî em bi tena xwe narin Şamê û stendran bikin. Ji ber vê ne mixabin in em ne bi tena xwe karin temsîla Kurdê Sûriyê bikin û mafê Kurdan bikin di hundirê Sûriyê de ji bo wê jî em neçûn Şamê û em narin. Û em dibêjin her partiyê jî li halê xwe her Şamê wê nikare Kurda bike. Eksî wê wê tadêl yekbûna Kurd bike di hundirê Sûriyê de em dibêjin em bi hevdû dikarin piştgiriya wan hevalana bikin, piştgiriya wê komîtê bikin ji bona ew karibin dan û sendê ji bo mafê Kurd di hundirê Sûriyê de bikin. Belê. Heval Ferhat êdî êdî dema me ji ber bi dawiyê ve diçe lê yek du pirsên ku ez dixwazim di dawiyê ji ji te bikim heye. Yek ji wan ez dixwazim nêrîna te bigirim bi taybetî niha Çarenûsa Sûrî li gorî te eger ku di van rojane de mirov temaşe dike li gorî ku gavên ku niha têne avêtin ne tenê li Rojavayê Kurdistanê em bêjin li giştî Sûriyê polîtîkaya ku ji aliyê hikûmeta demkiya Şamê ve tê meşandin li pêşiya bi giştî xelkê Sûriyê çi tê xuyakirin? Hûn çi dibînin? Rastî ême wek dîtin yanî em dibînin Sûriye ji xwe hîlê yanî wextek jêr lazim e ku wek gotî Aramî di hundirê Sûriye heta roja îro aramî di hundirê Sûriye bi tevayî tune. Ji bilî deverê me aramî di hundirê Sûriye bi tevayî tune. Li her deverê dinê hûn dibînin li gelek ciya hûn dibînin şer henû pevçûn henû û xelkek dadikeve taxa û bankirina wan ji bona mafê wan û ji bo xwestekê wan î karibin pê yanî rojane karê xwe pê cî bikin. Heta niha ti ew yanî tu bêjî ew aramiya ku xelk kêfa wan bê bêjin Ew hikûmeta a gi çû, hikûmeta a Beşarî gi heqas sal hikûmetek diktator, heqas û kuştin û her tiştê ku bê bala mirova bi serê xelkê Sûriye dikirin, ew hikûmet çû xelkê yanî dîtina xelkê gi wê hikûmetek nih bê, wê Sûriyek nih bê avakirin, mafê her xelkekî, her kesekî wî di hundirê wê de misoger be, lê mixabin heta niha tişkî wilo nehatî holê. Ev hikûmeta demkî a heta niha jî hatî bi rastî yanî ji bona xelkê Sûriye bi tevayî ne ji bona me wek Kurd. We dît di di beravê de çi hat kirin, we dît li Swêda çi hat kirin, we dît di hundirê Şamê de çi hat kirin bi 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 kenîsakê li hundirê Şamê de. Heta niha xelkê ew rehetî nedîtî ev Hikûmeta veguhêz karibe mafê xelkê û karibe alîkariya xelkê bike ku Sûriyek nih bê avakirin. A lazim ji vê hikûmeta nih, ji vê hikûmeta demkî tê xwestin ku ban xelkê Sûriya ku bi tevayî bi hevdû re karibin kongrek bê çêkirin. Xelkê Sûriye bi tevayî tê di hazir bin bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi suryanê xwe, bi durziyê xwe, bi elewiyê xwe, bi her kesekî di hundirê Sûrî ji ber ku heqê her kesekî di hundirê Sûrî de piştî heqas sal, piştî 14 sala ji ji şer û ji pevçûna û ji lêdana Xelk bi hacet in îro li hevdû rûnên, tiştê xwe bi hevdû re par vekin, bi hevdû re karibin Sûriyek nuh ava bikin. A esasî tê xwestin jî bêtir yanî heta niha ji xwe destûrek yanî destûrek Sûrî nehatî danîn, destûrek demkî hatî yanî danîn ji bona wextekî. Lê ema a lazim bêtir ana ev destûrê Sûrî bê danîn. Em jî wek Kurd û xelkê deverê dinê jî xelkê hundirê Sûriye bi tevayî jî şirîkê wî destûrî bin, em jî wek Kurd şirîkê wî destûrî bin. Ew mafê me yê ku heqê me yê bi rastî yanî ew jî di hundirê destûra Sûriya a nuh de bê bicîkirin wê wextê em ê zanibin ku Sûriyak bi rajî Sûriyak aram e Sûriyak her kesek xwediyê wê ye her kesek şirîkê avakirina wê ye her kesek jî kare li Şamê xwedî rol be û xwedî dewr be ji bo parastina deverê xwe û mafê xwe û xelkê xwe. Belê Heval Ferhat gotinekî te yê dawî hebe ji ber ku dema me jî di ber bi dawiyê ve diçe. Yanî peyamekî te hebe, bangekî te hebe em te guhdar bikin û. Rastî peyama me. Bangawaziyê em bang dikin li partiyên me yê siyasî li hundirê Sûriye de lihevkirin, lihevkirin, lihevkirin. Bêyî lihevkirinê em ti mafî bi dest naxin. Ez dibêjim em li hev bikin û em ew komîta ku hatî derxistin em wê komîta xwe jêr piştgir bin, piştayê bigirin û em bihêlin ki dan û stendinê bike ji bo mafê Kurd di hundirê Sûriye de. Ew anha ji me re giring e û bangawaziya em ew e ji xwe ku em karibin li hevdû bikin ji ber ew wexta ku hatî, wexta ku em têr derbas dibin ne wexta ke ez ez ya partîtî ya ez ez ya her kesekî li halê xwe bêjî wela ez karim nizam çi bikim gelekî zor e. A muhim ji me re lihevkirina me ye û tişta baş jî a ku ji me re hatiye kirin yanî yekbûna Kurdê her çar perçeyê Kurdistanê li pişta me li alîkariya me em jî wê alîkariya wan wî dengê wan ji vê de heta bi Ewropa bi heta bi Amerîka Kurd li kêlek me sekinîne em jî wan dengana neşkînin wan denga li erdê nexin em li gorî wan denga derkevin em hevdû bigirin em karibin heqê xwe mafê xwe miletê xwe bi cî bikin ew ê gelekî ew daxwaza me yê ew ciyek wê gelekî baş be. Belê Ferhat Hac Derwîş Endamê Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrat a Pêşverûya Kurdî li Sûriyeyê ji bo mêvandariya we ji bo hûn bûn mêvan û van nirxandinên we ji em gelek gelek spasiya we dikin. Baş spas. Belê bînerên hêja em li vir ango saeta xwe ya destpêkê li vir diqedînin û dibêjin piştî navberekê di serê saetê de me careke din werin pêşiya we. Vê carê rewşa li Rojavayê Kurdistanê û beşên din yên Kurdistanê em ê bi mêvanên xwe yên taybet re nîqaş û guftogo bikin. Niha navberekê.